Erê. Merheba ji we teva re ez têm çavê we. Pir mesaja hûn davîjin. Divên herhalde hûn hundirû de siqilmîş bûne. Divên ji me re xeber de. Heyra ka me xeber din bêjin çi? Îca îşev camêrekî li Îzmîrê derengê şevê û li min geriya ku em zû de derketine hatine Îzmîrê. Me ev vîdeoya te diyê me guhdarî kiriye. Bawer ke ji Xwedê pir kêfa me hatiye. Tu bi Xwedê kî tu sibê ji me re xeber dî. Min jî pê re soz da. Îca ji bona xatirê wî em ê giliyê axalerê mamlaketê wî bikin. Divê Seîdê Nado axayê ci bira wî anêr. Rezayê Xêlit jî hûtê serhedê wî ye, hûtê wî mamlaketê wî ye. Divê rojekî yek diçi fesadiya Seîd li ba Reza dike. Seîd jî seh dike. Divê payîzê diçin erzaqa xwe Seîd û xulamê xwe wî çaxî bi hesp û hêstira erzaq tê. Divê pîreka Seîdî mezin li devê deriyê çiqa barê hêstirê xwe diqelêvin barê wê ew ke gûz e. Divê pîrek şaş dimîne, divê Seîd Axa ma erzaqa îsalî te gûz bi tenê haniye. Divê wele gûzê ji me re lazim bibin îsal. Divê ka bêjim mesela gûza çi ye? Heyra divê hineka çûyê fesadiya min li ba Rezayê Xêlit kiriye. Rizayê Xêlit hûtê vî mamleketî ye. 40 siwar xulamê wî ne. Ew jî 41. Her misafiriya kê heftiyekê pêşiyê xeber didê. Û ji min aciz bûye. Hirsa Riza jî heye. Vê ya ji min re nahêle. Zivistanê û ro li ber ava û Riza bêje Terqoz misafirê we me. Em ê çawa bikin? Divê guzê xwe dikişînin hindir û erzaqa xwe dikişînin hindir û mehek di meh tê de derbas dibe berfê Serhedê rê û tore girtinin, girtîne. Xulamê Seîd li devê deriyê dinihêre ku Reza da ava çemê Muradê. Divê baz dide hindir û divê Seîd Axa, Seîd Axa divê ha divê wela Rezayê Xêlit û tevî xulamê xwe de ji ava Muradê derbas bûn dan rampayê binê Anêr. Anêr gundê Seîdê Nadoyê. Divê zû gazî hev kin, serê hespê wan bigirin. Hinek jî zû berana şerjê kin. Çend heb beran şerjê kin şîva wan har. Divê Seîd Axa jî li devê derî disekine. Riza tê peya dibe Seîd Axa destê wî digire. Kerem ke axayê min divê bikişe odê dibin odê rûdinin. Heta se Riza lezmêj digire, limêj dikin, qehwe dixwin, çixarekê dikişînin. Zû yanî sifrê li erdê dixe Seîdê Nado. Feqet di wê arê de min ji bîra kir, divê Seîd wextê ku vana rûdinên diçe aliyê malê ji destê jina wî li ber rûyê wî ye. Divê xêr e, çima destê te li ber rûyê te ye? Ê divê ez ê vî goştî vê zexîrê bi çi çêkim? Ser qoçika çêdibe, divê torbê gûzê payîzê ku min hanîbûn ji bo yê îroyî te ji bîra kirî. Torbê gûza dawî min ê sîtla sifra wan li erdê dixir. Divê Riza li sifrê dinihêre, divê wela Seîdê Nado tine mêrê pîskirinê ye. Wela min zanibû beranê te hene, min zanibû xulamê te hene, min zanibû erzaqa te heye, lê belê min got wê şîvê derengî bivi tu yê pîs bivî. Ev te çawa zû wa çêkir sira wî ji min re bêje. Divê Riza tu hûtê Serhedê yî. Min zanibû ku fesadiya min li ba te hatiye kirin, tu jî merivekî hirslî yî tu vê ji min re nahêlî. Sax bi serê torbê gûza. Min ji payîzê de ti dareka te kiribû. Min li ser gûza çêkir. Îca hirs tiştekî ne baş e. Hirs çi ye? Di Tewratê de yaz dike, heta dewra Nebî Mûsa ku însan ji olê xwe derketana ya Xweda kevir jî bi wan de dibarand wekî teyrokê. Îca divê rojek Nebî Mûsa çi serê çiyayê Tûr û Sîna tekelûmê divê ya Rebî em evdê te ne, em gune ne. Tu kevira li me nexî, tofana me de neynî. Divê ez ji îro pê de kevira li we naxim, tofana naynim. Çima? Min hirs da we. Hirsa wê we biqedîne. Kî ku ji rê derê, ji riya min derê, ew ê hirsa wî wî biqedîne. Hirs çi ye? Hirs ew e ku çend nifûs di malê de bûna gere têlefonê teva iPhone ba. Erebê teva Mercedes û Audi û Land bûna. Gerekî yazlixê wan hebûna, havînê biçûna yazlixa. Ti dinyakî wisa tune, gerekî neşixulîna. Yani viya ji kesî re namîne. Îca hedîsa Resûlê Ekrem jî Allahümme salli ala Muhammed divê ku malê te heve li ba feqîra behsa malê xwe neke. Çimkî ew xwedayê te û wî feqîrî yek e. Ew ê ji te bistîne bide wî. Divê ku tu mutlû bî li ba însanê mutsûz behsa mutlûbûna xwe neke. Ku tu saxliqlî bî, saxlem bî li ba însanê nexweş behsa saxliqa xwe neke. Ku zarokê te hevin li ba însanê ku zarê wî tune ne behsa zarê xwe neke. Ew ê belaş te re werin. Xwedê vê belayê ser me rake min hêvî ji Resûlê Ekrem e. Û bi xatirê we teva têm çavê we û bimînin bi xêr û xweşî. Kî li vê vîdeoyê guhdarî kir silav û hurmetê min jê re bi xatirê we.